Ê min bi xwe heta karê sê ez kargerê leqa 17 bûm. Ez Partî Demokratî Kurdistan ez karger bûm bes îro ew ê xwe kirin mesûliyet me tenzîmî, eskerî yeke siyasî hemiya baz daye. Em Şingar careke di destê van bêexlaqa, van hova, van çepela derêxîn ez êkim wekî Qasim Şêşo min soz daye. Ez dimirim Tirka Şingarê nade. Ji 8000 heta 10,000 pêşmerge weke qaîdêt pêşmerge gotî hebûn li Şingalê. Lê pa mixabin ewan qaîdêt pêşmerge pêşmerge xwe bi rêk û pêk dananîbûn û weke em lehceya xwe Şingalî cara erebî li nav îştegalên me tê. Me'el esef mixabin ewana bi dizî û ticaretê de ketin, rêk û pêk ew pêşmergeyê qehreman dananîn, bi şêwekî duristî mucemaat û sinûrê Şingalê negirtin, bi ticaretê de ketin, bi pere de ketin, heta ew DAIŞ kete Şingalê. Heger ew silehê wextê cêşê Malikî teslîmî pêşmerge kirî, min wan gelek munaqişe ser kir. Heta cara peyvê te'lem çonayê kudî. Gotî ev sileh dirorî ye, destê pêşmerge de bin, destê xelkê Şingalê de bin, li hemû Şingal 12 mucemaat sekeniye min dibêjînê. Lehcet erebî dikevne hemû gundê Şingalê li 12 gunda kom kirîne min dibêjînê mucemaat. Eger ew silehê ji cêşê Malikî li wan mucemaata hatibene wezandin her mucemaekê doşkek dido pênc şeş bêkeysî du sê qennasa bi ticaretê ne neketban bawer bike ev karîse ev ferman çê nedibû. Îca mixabin bi ticaretê de ketin, rêk û pêk nekirin, navê wan pêşmerge xera kirin. Yanî pêşmerge navekî muqeddes a, navekî hêjeyî bû, sed mixabin yanî navê pêşmerge têk birin. Ev qaîd bi kêr qiyada pêşmergetê careka dî dîtina min de nayên. Roja berî li me bidin wê şevê li hizûra mesûlê leqê. Ya Şêx Elo Mesûlê Mehwer cenabê Lîwa Seîd Efendî yê hadir bû, min gotê kekê Lîwa evan sileha eve du meha hûn li vir in we rojî û îdê dixwe li virê girtin van sileha bidine me da em ehrî we bikîn da em mucemaatê dixwe zeft kîn da em sinûrê Şingarê zeft kîn bi qehr destê xwe avît got ez nehatîme sileha bidin me yekî em sax bîn Nuqta xwînê li me hebe êk derbazî Şingarê nabe. Roja dîtirê hîç dest hilnanî berî xelkekî medenî baz da. Sed mixabin. Bi Xwedê heta niha îhsayek yanî nivîseka mezbût destê me de nîne lê pa em zanîn karîse geleka mezin e. Weke melûmata heta niha yanî bi hezara kêrtê bi ser hezara ketben însanê me hatibene kuştin. Keçik, jin, zarok, mezin, xort, genc bi çêl berxwedanê çêwan hatî însanê medenî bê çek, bê sileh kuştîn bi hezara çêbûne. Heke nebûne 2000 jî yanî hezar û qusûr çêbûne heta niha. Bi hezara keç û jin û zarokên me ketîne û îxtiyarê me ketîne destê wan. Birîne hepsa Badûş û Hew û heps û misteşfê Til Ehferê. Yanî zaf tehde hate kirin. Heta ez karim bêjim me te bi deha însan ji nêza mirîne. Zarok ji têna biecîne. Tehdika mezin bû ji kuştinê û mirinê gelek tehdika mezin Şingarî hate kirin. Me Şingariya digot 72 ferman. Ez bêjim 72 ferman weke vê tehdil me nehate kirin. Lê pa heger me weko Êzdî Şingar ew çekê destê birayê me pêşmerge de mecbûr hûn birayên me ê bi şerîf her tê de hebûn bes qaîd qaîdê pêşmerge ne şerîf bûn. Heke ew çeke destê Êzdiyê Şingar de bûn bi gelek cara min û wan îxtirahet kirin, me gotinit kirin, me civînit kirin, me ji wan re digot keko van sileha bextê Xwedê. Digot ma tê şîret elmakî, me hajê vê çendê haya. Lê pa mixabin şuxlê wan ticaret bû. Bo zanîna hemî kesî, bo zanîna cenabê Serok Mesûd Berzanî, berî her kesekî, berî xelkî medenî parastinê baz da, midîrê asayîşê baz da, Lîwa Seîd baz da, berî xelkekî sivîl baz da. Em di leqê de rûniştî bûn. Me îctimaet kir, di lehdê talî, deqayîqê talî xelk verî birevê. Lêwa Seîd, mal xerab, dengî vî pêşmergeyî ke vî selehî derê xem şer bikîn, tu dibêjî kevrike cemidî bû, nedipeyivt. Yanî Lêwa Seîd heta vê karîsê gelekî jî biraderê min bû. Bi gelek jî hîlî bi rêz û îhtiramê wî hebûn. Welakî ji vê karîsê vir de ew însanê ceban bû. Ew ê tirka miletê xwe bide, ew ne biraderê min e û ne yê kê jî. Hêviya me bi rêya telefona we, televîzyona we em dibêjin heger çira û heke ronehî em yan televîzyonê me hîn negihayne me. Heta ev însanê di weke van ê di bazdayî bibine qaîdê di pêşmerge ti cara pêşketina Kurdistanê çênabe. Hêvîdar ji cenabê serok hemû qiyada partî vana muhasebe bikin, muhasebika şedîd de careka dîtirê Qaîdê di Kurda ji ber van Erebê dixwayîst ê di pêxwasê di keras di ray ê şixulê wan dizî û çepelî û bêexlaqî careka di nebêjin wela me pêşmerge xarandin. Alîkarî hatiye kirin bes heta niha wekû şer wekû berxwedan bes Êzidiyê Şingarê şer kiriye lê pa alîkarî rê rêka Dugirkê heta bi Sûriyê hevala texsîr nekiriye heger PKK û heke HDP û heke kêşwan her kesekî alîkariya me kirî em sopasiya wî dikîn. Heta niha yê ku arîk ew rê vekirina wan rê ji me re hatiye vekirin li Dugirkê re xelk jî hemî tiştekî marûf a. Em sopasiya wî xelkî dikîn ew ê ew rê ku vekirin rê em nadîn. Tiştekî reîsî pêşmergê PKK ew rê temîn kiriye û rê daye cemaetên me bi hezara xelkê me li wir re xelas bû. Her kesekî Ê yardim, misaedata xelkê Şingarê kirî, çi partî bê em heme Kurd in. Hêvîdar im berî her tiştî ev ferq û cudabûn û tehecuma ehzaban neqeba xwe bi xwetî ev bête rakirin. Kurdê me hemî dest biavîjine yek û di em yek dest bîn, em yek qewet bîn da ti ferman û tofanî dî wiha ji me re neyên. Lê pa her kesekî î arîkarî kirî, misaedat kirî em sopasiya wan dikîn. Niha çend hevalê ji ba we hatîne ba me. Gel li grûpî di hevalê PKK hatîne ba me. Em sopasiya wan dikîn. Ê min bi xwe heta karîsê ez kargerê leqa 17 bûm. Ez Partî Demokratî Kurdistan ez karger bûm. Bes îro berxwedana me û berxwedana hemî hevalên me em bi navê Êzidtayê şer dikîn. Em ne tenzîmliyan ew ê xwe dikirin mesûliyet me tenzîmî, eskerî yeke siyasî hemiya baz daye. Şerê me, berxwedana me niha bi navê Êzidtayê. Em bi navê Êzidtayê me berxwedan. Ez êkim wekû Qasim Şeşo min soz daye. Ez dimirim tirka Şingarê nadim. Axir axir telqelba min dê serê xwe kem. Ez dimirim tirka Şingarê nadîn. Wes înşallah me hêvî ji Xwedê hene wextekî nêzîng jî em karîn Careka dî min cemaetê dixwe şingara xwe ji destê van însan, van hova, van bêexlaqa, van diza, van çepela derêxîn. Lê van însana ê xwe ku navê xwe kîn DAIŞ, Dewle Îslamiye fil Iraq û Şam, ne dîn e, ne îman e, ne exlaq e, ne mebda e. Hemî diz û casûs û bêexlaq in, ketîne minteqê de bi navê DAIŞ êkî rêha xwe berda, yekî cilika reş li xwe ke. Û selehê Iraqê jî me dikujin. Ew yê ku cêşê Malikî hêlayî mixabin yanî ew ew karî til Mûsil çêbû ew selehê qewî bir. Heger ew seleh ew cemsî ew hemer destê wan de nebin bi Xwedê em ê bi Kelaşînkova wan ji Iraqê derêxîn ji minteqa xwe. Welakin ew selehê qewî dibane heta doşka û arpêçî û swarîxê qewî ji me re yên em nikarine wan. Me hene ev seleh niha biz ne kafî ye em wan ji minteqê derêxîn. Me teleb li hemî birayê xwe Kurd kiriye, li hemî qiyadê Kurdî, heçê û me heta li Malikî kiriye. Ev silah bigihin destê me û heçê bigihîne destê me em dê memnûn binî ji wî. Lê wextê ev silah hatin, me emel bi Xwedê û xortê di xwe yê Êzidiyê Şingar hêna û hemî xortê bê Êzidî, Bisilman çi milet bê ew ê bê mişareka me bike û me re bikeve cebhê şer, em Şingar careke di ji destê van bêexlaqa, van hova, van çepela derêxîn dê sopasiya wî kîn. Û emelê me gelekî qewî ye. Bi wextekî nêzî Şingar û hemû me cemaetên me ji destê van pîs û çepela derkevin. Banga me ji hemû gencê Êzidxanê û Bisilmanê me erdê ji kuştinê re baz dayî çûn Dehokê, çûn Sûriyê. Ez zanim mecmueke mezin li Sûriyê jî maye. Çûne Dehok û Zaxo û Erbîlê jî. Banga min ji wan re heçê aîletê xwe li wê dirê gihandî cî, gihandî cihê sitarê, cihê emanê. Banga me ji wan re ye vegerin Şingarê, bi çek û silah dam Şingarê weke berê vegerînîn. Banga min ji hemû xortên Êzdiyan re here lê bi çek û silah û ji dilsozîkê bêne Şingar. Lê heçê îro karibê bê û nehat ez bahwer dikim. Şingar careka dil tarîx wî narehemînê, îstiqbala wî naka, êzdayî wî qebûl naka. Îro ev dehşet bê exlaqêt bê namûs. Namûsa me ketiye destê wan. Ev hezaran kuştîne, î telba dînê me jî dikin. Ew ê digirin dibêjin heger tu bisilman nebî dê te kujîn. Heger ew xortên me li wê dirê ê karibê çek û sileh hilgirê heger nehat ez bihar dikim kêmasîka mezin a. Banga min ji hemû xorta re ew ê karê çek û silehê hilgirê vegerine Şingar de carekan de em Şingara xwe vegerînin weke berê û bikevîne vê axa xwe a pîroz. Eyb e ji xortên me re û eyb e ji me hemiya re em vê axa pîroz destê van erebê dixwaz êd bê exlaq, êd çevir, êd lewitî, êd nestahilî heyatê, em vê axê destê wan kîn axa me biherimîn. Bo zanîn, heger nehatin û Xwedê neke, heger gihane muqedesatên me, çawa Sitî Zeyneb fecirandîne, dê hemî muqedesatên me fecirînin û xastin mergeha Şerfedî. Bo zanîna hemî êzdiya. Bo zanîna hemî êzdiya pênc mihawilî xwe li ber Şerfedî kirin, da Şerfedîn fecir kirin weke Sitî Zeyneb. Çend xortên Êzidî heçê li wê dirê çavê hemiya maçkem dora sedî bûn. Bi Heyder re bûn li ber Şerfedîn. Pênc mihawelatî di wan, pênc hicûmî di wan feşilandin. Nadeh dibabû hemerî di wan xera kirin. Bijîn cemsî ne çîne ne dibabûn. Hemer û cemsî û siyarê di wan nadeh jê xera kirin. Doşkê di wan anîne, arpêç û qenasê di wan iş anîne, meç û etatê wan anîne. Bo zanîn êk iş hemerê di wan niha Heyder aniye li bar ribaya xwe ew jî kire hedefekê lê yên telqitê naçin me li pêşiya DAIŞ'ê daniye. Me divê xortên me bên, bêne şingara xwe, bên vê erdê pîroz. Sedsal emir îl xerîbê Nehêje rojekê em terka Şingarê bidîn. Em sedsalî li xerîbê bieyşin, yanî ew heyat li ba me ew ew rojekê nayînê. Hêviya min ji xortê me ew bên hemaya miqedesatê xwe vî erdê pîroz bikin da careka dî em va em van gundê xwe ava bikîn û bikevîne ser vê axa pîroz, em bi destê van erebê dixwayîsê di bêexlaq ê di bênamûs ve nespêrîn. Rêz û silavê min ji hemû kurdan re ê cîhanê, xastenê di Ewropa û hemû êzdiyê di me. Her kesekî dilsoz em hê em silava lê dikîn heçê çi xilmet kirî bi rêya enternêtikê bi rêya fîsborgekê bi meşikê bi mizaherikê çi kirîn em sopasiya wî dikîn rêz û silavê me ji hemî êzdiyan re ji hemî kurdê paqij ê dilsoz re ne.